Beritan! O Beritan! Wer banî kejo. Merhaba ji Wey merheba la ser çava gelkî bi xêrê ez jî bê ji cê te hatî heta vê dekê mêvanderiya min tu ser sera ser çava hatî û çi hevalê însanê ku me temaşe jî bike ez spasiya wan jî dikim û ji wir heta vir tu jî û muxtarê me jî û mêvanê min û ji wir heta vir ser serê min ser çavê min hatin. Deriyê min ji her însanê bi namûs û şeref re vekirî ye. Tu çavê me yî, serê te û çavê te li ser gulab e. Em karin te nas bikin. Ez Îsa me, navê bavê me dibêjin Sofî Mihemed. Navê kakê me Eshed e. Malbata me, ezbeta me ji mala Ûsiv in. Û ez li gund im. Baş e. Em îro li kîjan gundî ne? Em li gundê Omeya Merska û bi tirkî jî dibên Güzelağaç. Tu li gund çi karî dikî? Ê bi Xwedê hevalo li gund ez ê me ez gund derneketime. Ji roja ez dayik bûme Va emrê min bû 47, ez gund derneketim. Debara xwe ez bi heywana dikim û cot û mesela ciwamêrin got mesela ez heqê xwe jî dişixulim kes sax bi cot bû ez bi wêna debara xwe dikim. Em pênc bira ne her çar birayê min çûne metrepola Îzmîrê. Ez tenê vê de ez cem dayika xwe û bavê xwe mam min kir nekir min jiyana metrepola qebûl nekir. Ez li ser Erdnigariya xwe ma. Em dixwazin ku her însan jî li ser. Aşiqê axa xwe û kevir. Namûs ne wekî di namûs ax û kevir û axa me ye. Em li ser vê nigariyê ez dixwazim ku her însanê me aşiqî axa xwe û kevirê bav û kalê xwe be. Ev peyva min ji her însanî re ye. Însanê ku zali bi xwe nas bike û bê ez kurd im. Debariya te ji ber van tiştê tu dikir li gund tê? Welleh îdare. Heh, hege ez carna stendim û ji Xwedê ji te wan razî be birayê min jî alîkariya min dikirin texsîr nedikirin. Û elhemdulillah yanî min heft kiflet xwedî kirin. Ez mihtacî Xwedê kim, mihtacî kesî nebûm. Min bi keda xwêdana xwe, bi piyê xwe. Li gundê we Mekteb, taziyevî, saliq ocayê, qehwe, Birayê hêja teaziya me Xwedê ji we wî razî be apê Ehmed Turk teaziya me çêkir. Mekteba me berî niha ez zaro bim yan ê min nedî çêbû heye mektebeyê lê belê demsalkê gund vala bû û xera bû yanî mektebe ca Xwedê jê razî be muxtarê me yî niha ka mekteba me çêkir niha sê gedê me li wê dekê dixwînin û mekteba me xweş e û cihê teaziya me jî heye. Ê baş e. Li gund çend bavik heye? Şeş in heft in. Tu karî ji me bêjî ê tu zanî? Mala em mala Ûsiv mala Ûsiv yek û mala Ehmedê du du û mala Se'do siye û mala Mela çar û mala Xilto pênc û mala Osê şeş. Ew jî yanî bavik bavik in hema ji dûr ve hatin şeş û mala Kutê jî ew ew û Se'do yek in zaten. Mala Kutê û Se'do yek in fe ne heft in şeş in. Ê van bavkana ji ku hatine vir tu zani? Van tiştê ku min ji bav û bapîrê xwe bihîst, bavê me emrî bû sed sal rehmet kir, rehma Xwedê li miriyê te wan be. Got law em ji Xinisê hatine. Navê kakê me Elî bû, Elî û bavê Elî jî Mihena bû. Eliyê Mihena ji Xinisê, aliyê Erzurumê. Ji wê dekê hatine gund ava kirine, lê belê kes berî mala mela, ezbeta mala mela nehatibî gundî. Li vê dekê Suryanî hebûn berê, li wê dekê cî danî nerî gogo ser rê ye û teng e wê çûn hatin cehdetêk de însanê berê pêşkêşê me bi zane bûn. Got wê me aciz bikin û berberî hebû ew ê hebû rabû got tê merska bidî me. Axe hebûn beg û axler hebûn çûn cem axe Got em em dixwazin em herin ca vê de berê ne gund bû mezra pez bû loma jî ez bê merska mezra pez bû yanî dinya alem zane gundî giş ê ji min mestir jî giş ez ji ber ku ji gund neçûm min ê belkî sed însanî îxtiyarî bû 70 80 salî min wan dî îca em ji xwe li ber dîwara ber berrojka çele bû ez cem wan bûm ez hev hez dikir yanî ti Ew ê gotibê em jî ya mezheb hez ya em ber hev û çikê me nekê mezheb hez dikir em gundiyê hev bûn û gundê me jî hema hema bê vala bû vala nebû gund ma. Wan bavkê tu dibêjî gişî tu zanî ji ku hatin ya na? Na. Na bine ê me ê me mala Ûsiv û Se'd û em pismamê hev in. Em ji Xinisê hatine. Lê belê mala Ehmedê û mala Mela wa ya Ez vê yar nizanim wan ber ku. Yanî ê xwe ev ev mala Sadon pisman bû. Pisman bûn em ji Xinisê hatin. Heta li wê dekê jî dibê Merska heye. Li wî cihê ku em jê hatine. Xinisê. Erzurumê. E, girêdayê Erzurumê ye. Û hinek jê ji bê bavkê dî jî ji Mûşê jî hatine. Bavkê ji Mûşê jî hatine. Yanî ji ber ku belawela hatin. Îcar vir gund wilo top bû û. Belê, her kes ji derkê hatin. Belê. Gor tiştê tu dibêjî û tiştê te ji kal û bavkê xwe godar kiriye. Dîroka vî gundî Ê welleh çend sal dîroka vî gundî wek ku min ji hevalê xwe got, yan heme li ser pez û rez e. Na na çend sal çêbûye? Ê welleh nêzîka 300 salî çêbûye. 300 salî çêbûye. Ew jî te dî demekî bapîrê wan ji wan re gotine. Ê îro tu ji gund derneketî û te gund çi çêbûyî te dîtiyê. Belê. Li gund dawetê we berê çawa bûn? Hevalê hêza dawetê me yan tiştê ku ez cîhamê ê got dayika min bavê min digotin ê biçwa bi hespa bû berê erebe û qelen hebû kahrê xorta hebû ka îro gundkî mercê bihata keçik li me bixwesta kahrê xorta ku nedana me qebûl nedikir. Çi bûn wana? Ê ew jî xwezayek ji bav û kala kahrê xorta mesela xortê ku 18 15 û jor de Heqî wî hebû, got em ê biçûna ey got keça gund xweşti, em ê biçûna pêşewan û edê berî go bûkê derxîne. Me li gonê kahrê xorta bi kahr jî ev niha kahrê heywanê niha te temaşe kir ka îca qelemî wî çi bûa, ew kah bi wereqakê bûa, bi çi bûa gerek heqê wî nebe. Yanî ew jî xwezayî xwezayî bav û kala bû, ji bav û kala ew yek û devê derî jî wê birayê keskê devê derî ketana Heta devê deriyê xwe nesta ne sigo xwişka wî ji hundir derkeve. Û ser sindoqê jî xwişka wê. Û te dî qelen zaten qelen wedê hat tu hatî keça min ya sadimê bira qelenê qîza min hev qeseyê. Li gor qeweta te qeweta te hebe em ê bibin mervê hev nebe em nebin mervê hev. Û hebkî zor jî hebû îro ez ê bê bo ku tu layê birê min î Keça min, min ê gota bi zorê illeh tê tê layê birê min bikî, ew hekî ew çikî jî ne xweş bû eş îro em ji wê na ew azad bû yanî nema wek berê ew tişkî zor bû ya belkî îro dilê min dilê keça min layê te tune ez bi zorê ya ji bo qelenê tê qelem bidîm ya tu axeyê tu mezinî ew wê na dikirin ew wê ya cem me hebû omeriya gişî di hebû. Rast. Ê dawet û qelen te got ya. Belê. Çi çêdikirin yanî ji bûkê re çawa dikirin? Êrwan li gor gor qeweta te mesela îro tu hatî keça me ez ê bê bira tê hev qesî bazin bazin guhar ev berê ma yatax odasî hebû ma çamaşır makînesî hebû ev tiştê wilo tune bû xizênakik bû yanî zaten tê ber çavê min birayê min yê mezin ha emrê wî na 60 60 heye Tiştê ku min dî û ê merivê dixwe bû fakik wilo çî dikirin ew çarîk marîkê bi morîkî bi xemel ew ê xweşik yanî digot çeyzê va çeyzê bûka min ev in. Û kewar bûn yanî berê buzdalab hebû ma ma çi yanî ez cîhan kewar a. Me mewîjê xwe xist kewara bastêqa xwe nîsk û birxulê me giş di kewara de bû. Ê we mesela we li hevdu kir, roja dawetê hat. Erê. We çilo dikir di dawetê de? Ê dawet îşte li nava gund. Ê got di mala xwe di mala yê misaid bûna di mala xwe de û ê got heger îro tu însankî xuyayî ba ya perê te te dil gor em gund hemû giş feqîr lê belê tu bi nekî derece ji derecê me heft roja jî dawet lê didan. Heft roja jî dawet li însankî goşt xwe yanî ez cîham a yekî heft roja riba û derf berê ev orkestra ji qewla we xwe beqetya be yanî got orkestro got bêkeso bêkeso tune bû îca hewlo bima yanî xweş bû jî tê bîra min daweta muxtarê me yê kevn min xwe di camê re me tebê avêt û em çûn Ber ribabê, ribaba ê ribabçî têlê wê qetiya, zave heym lêkin hewa goyê qantir pêhnêr texe, çû mû ji teriya ew tê xweş tê ber çav ez zaro bûm, çû ji teriya bergîlê hêstê qetan û anî ribaba xwe çêkir û dîsa dawet dewam kir. E. Xweş bû demekî. Erê wele. Ê dawet Gulo, pekî teeziyê we çawa bû? Û teeziyê me jî hevalê hêja teeziyê me jî qismê bû ez cam ê go bavê me jî go kalkê me jî go berê şîn hebû. Yanî ne mervê te bona jî di gund de cenaze çêbû sê roja heft roj tune bû sê rojî. Ê zaten televîzyon tune be lê belê kêf û eşq ji wî gundî re gelek tune bûna wilo ji ber ku me hurmet dida wî wî cenazî. Me hurmet didayê sê roja qurban kesê he piştî sê roja pê be tu biçiya şixulê xwe ji ser û em li cem hev rûdiniştin. Dîsa jî em rûdin lê belê ne em nerin îro mirna îro alikî cenaze ye alikî dawet e. Bine çi qasî ferq e. Televîzyon û heta ku televîzyon jî çêbû tê bîra min min bi şaşî televîzyon vekir dayika min kir hê qêrîn û ne mirovê me jî bû got lawê dengê te her wana wê eybê wê bê bine mala sofî kêfa wan tê li miriyê me tê. Yanî ew ewêyan xweş tê bîra me, bi televîzyon hemen girt. Heta vê dawê jî nebû yanî ez gelkî kevin kevin divê. Îcar piştî ku ev telefon û ev înternet û ev şeytanî derkete milet xera bû. Ê te ezê berê mesela çawa datanî? Çawa alî hev dikirin? Sê roja tê biçiwa ez hevalê xwe bêjim dayik arî dayikê me Nîsk ba bir xwe çişt mala te biqediyana. Ard ba bi dest xwe dibirin pîrek cê pîreka û zilam jî bine ê gundiya nedibirin dayika dibiriya lê belê gundiya zilama nedibir diçûn cem mala wan cê oda pîreka başqe bû a zilama başqe bû îşte me êşa wan û par vedikir lê belê gundiyê derdora me got hatin Vala nedihatin, şekir bû, ard bû, esterbê rûn bû, belê rûn meşhûr bû, zeyt bû, ew ya tanê. Ew însan dilê xweş dikirin, alîkarî pêr dibû. Ew însan ê îro mirina îro ca milet tehdê li xwe cê cenaze dike. Bi ser mirina wî, ser êşa wî de tehde lê tê kirin. Îro ez ez ji min diqedim ku ez sê roja cange şerjê bikim û mêvanê xwe pêşwazî bikim a însankî di feqîr wê here deyn bike ya yê faîzê wê deyn bike yanî heqeten jî wilo bûye wê wê mudit nedê wê te wê wê ha ho layê filan kes o mudit li bavê xwe neda te ay mêvanî birçî vegeriya. Van tiştana gerek rab. Erê wala. Em jî vê hêviyê dikin ku. Xwe nekiçik. Xwe feqîr bela xwe bi zengîn re miyaqese nek. Ew jî heye gerek wilo nek. Belê wala. Ne dibikê wê wê merev bihet dikir. Na na kêmanî tune artix. Erê wala. Gerek weya însan artix ser xwe bavê. Ez ê tişkî din ji te bipirsim. Fermo. Berê Televîzyon tune bû. Ez bêm tu jî kiya wî wextî. Belê belê belê. We civatê we çawa diçûn? We li gund çi dikir? Teyb hebû van teyb. Teyb li zaten ceyran jî tune bû. Ez cîhan me min dî got ceyran anî gund bi derf û zirnê muxtarê me 40 salî muxtarî kir berî niha ka. Bi derf û zirnê me beran şer jê kirin. Eynî li ser vê bêndera ku em niha di ber re hatin. Di wê de kê me kê wedê ku pê ket Yanî heqeten jî me em li ber lempa em em mirin îca însan ê ku feqîr bû ji gazê zaten gaz bû. Îca dê bavê me jî daxistin ne tişt bilind nedikirin ku bilind bikin ne dîsa xêra Xwedê bû ne tişt di û hê mixre nebû digot pif vedimirandin digot wê gaz here. Ê îca bi wê wê heyatê van Xwedê me ne heya lê belê bawerîk hebû. Ne ser vê hevalkî gulaw wê çaxê feqîrtî bû nexweşî û ca îro xweşî em nexweş in. Em nexweş in. Em nema karîn yanî ew bawerî nemayê bext nemayê bira nema li bira amin dibe. Ê civa çawa we li hev Ê civa jî qurban em diçûn mesela em diçûn cem merivê xwe mirovê xwe bav pîrê me apê me birêd me wehdê pir xweş bû bi çîroka digotin mesela çîrok bû mesele bû rehmetî apkî me hebû li Beyrûdê jiyan dikir niha çû rehmetê wîna meselê ji me digotin meselê Ew ê ê Eliyê Damad Begê, ê Seyrê û Xecê wana ew mesele pir ji me re digotin. Ê bîra te de heye çîrok? Ê ma bîra me heye dû dirêj e yanî. A Eliyê Mamed Begê dinya alem za zaten strana wî heye a Eliyê Mamed Begê. Ê ku tu zanibî tu çi zanibî ji me re bêje. Ku ew jî yanî ew jî ji hev hez dikirin, ji hev hez dikirin û hevdu revandin xwe avêtin bextê yekî êzîdî. Ê ê êzîdî nerî got ha ho bê çi keça xweşikê. Rabû bêbextî kir çav berdaye Eliyê Mamed Begê bi xincerê di xew de kuşt û çavî lê bû go wê pîreka wê xwe meh kir keçik jî reviya. Heft ji xwe heft bira bû. Heft bira bû ew keçik bi xecê. Û reviya û taliyê ez ê vê xwe di sîxurê wer kir. Ne çend miqseda miradê xwe. Zaten Elî hat kuştin. Yanî ev tiştê ku di bîra min maye ku mamê me digot welê. Ê berê çîrokê we, henekê we, tu karî ji me re heneka özellikle henek. Çîrokê wan yanî tiştê ku tê bîra min. Henekê te. Hinekî ji ber ku niha fikr û ramanê û qehfê me jî nema wek berê ji derdê dinyayê re, ji derdê Însanê ku ne baş e. Tê bîra min me a dayika min ji me re digot, digot ji bo gon razên a gur hebû, Kala bêj wê ji a me re. pîrê hebû, a dîk hebû. Kala ji me re yekê bêj. Mesela a gur belkî dinyayê jî lê belê ew jî pir kevn e. Got bizin di şikeftkê za. Kahrê xwe got bine law heft kahrê bû bine law ez bikim ez kî bê we hûn dernekevin ji xwe lê. Got bizin çû çû got lawê dayika we here zozana wê şîr dagre guhana hûn ê hûn ê jî bixwin. Ev cêlikê xwe re digot. Carkê du carî hat Asya gur hat. Gur hat wê ji wê got tu ne tu ne cameyî dengê te ne wê gur hekî qewirtî barbar bûya. Rabû got derneketin got Asya çû rengê xwe guhert got bê çawa kir got derket îcar got her her çar Têliyê kahrê wê xwar bi derket wan xapand ya. Kahrê wê xwar bizin ha şenga me, penga me, cawe çûyî zozana, şîr dagirtî guhana werin ramisînin bimijin, deng ji wan derneket. Nerê got ha ho yek filtî bû got wela yadê got me got qey tu hatî xwedê birê min xwehê min hemû xwarin wele û goca dû gur ket got mixê wê hebû got lê xist Û karê xwe ji navayê derxistin. Yanî ev meselê gol û medxew bidibirin kêfa me tan. A dîk hebû dûk û dîk û pîrê ew jî digot dîk deynê deynê bavî na derkete digot qî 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 perê bavê min li mîr ezeni nadime. Got la vî dîkî ji gund bibin. Willa vîna ez hetikandim. Yanî tismistê wilo. Ê pekî henekê we qerfê we? Henekê me ma henekê me. Gelek dijwar bê. Wew merciya wew merciya wew ê derdorê te de. Qerfê me ewana pir mesul in. Kala yekê du daş mer bêj. Ya evalo berî niha. Ya dîsa du du hene. Bi 20 sal çi 20 heb jî hene. Berî niha 20 sala ji ber ku samîyetiya me pir bi hev re hebû muxtarkî wan hebû. Em wek bira bûn yanî em li malbata wî bûn ew li malbata me. Ha di îxtiyarê me hebûn ev mesele ye ha ne ku yanî ya çî ke. Got apê Zêdo got hê got Xwedê got yek ji Almanya hatiye yanî ev ê ya dinyayê deng vedaye belkî gel zêde. Got çi ya hekî wilo sergêjekî bû got çi çi ya got Xwedê got yek ji Almanya hatiye got bê kwêstiyat kirrin koso ê me bê kwêstî ûn dibê çend nizanim. Got tu herî bidî hev û bînî ez ê ji te bifiroşim. Rabû ê extiyar e. Ji min re got tê vînî ya. Min got wela xalê ez ê do wellahî got got bira Silhedîno bikirre muxtarê me hatî. Çima? Îca min nanî min e baş dîsa bêjim min nanî lê belê ji bo ku wilo ne girtîgeh ma heta Mûşê ev çîka me çû got me wilo ji bo ku hevalê me kêfxweş bibin bikenî. Rabû min got Xwedê ez jî bînim. Rabû min çû çadir. Em dibê çadir û hinek dibê çir. Min çû bi heşabkerê û ez geriyan min ji bin axê derdixiste. Ya me got her yekê got her yekê 5 milyona. Me got baş e ma pêşî tune ne. Me da hev û gund jî bine bê çend heba ê got da hev. Bine niha koza got tu di ber re derbas bû min ji bo kêsiya çêkiribû. Ji Sûra Amedê jî bilindtir bû û deriyê hestê min vexist û min da wana. Min kahrê xwe şîrkuştî kirin kahr. Min dida kwêstiya. Min got ji bo ku xurt bibe. Rabû tacir muxtar hat got min ew piyan got Xwedê muxtarê min ez piyancan nadim. Çima? Kurê la min got min nok min wan min noka xwedî kir û min bi şîr xwedî kir. Ez ê min hev qesa te wan dîn ma te xêr e bavo pênca ê wana hema di neh çolê dirin û çûçikin te çûyî tu pênca Xwedê got ne 7.5 ez wî jî got nakim ha ho koso spê min man ez ê çi bikim ew qert qert pê wan wek berana û zêde dibin. Wele rabû min derî vekir. Dê çiro te pez berra dî? Nekir stûyê min ma ez ê kursîya xwe dî bikirim. Min kursî berda cîrankê min di binya min re terozî san ê men bê terozî û min berda û çima dê ca koso û çav tirozîya keve. Heta koka lema xwe. Hat got cîran got te çi kiriye? Min got cîran niha çi rehma Xwedê lê be îro 20 roj rehmet kir. Got cîran ma ê Xwedê ne. Got welah te anîne. Got la min got min anîne. Got her ez ê herim dawê we vekim kêsiyê te lem min nehistî. La ê Xwedê bin hatin gola te anî. Îca vêna van îca niha em merca dêmane em kêsiya xwe dikin xwediyê kêsiyan e vêna leqabek me bi hev re derketiye. Baş e. Wekî din? Yek ji dê Îca me jî wan wilo ew ew çi bi me kir îca ê min jî me me jî çi kir? Me çû hene zibil ev zibilê pez. Xwediyê pez zanin. Me kuta kir wek aliyê. Me anî xist eterektorê û bir mercê. Were îca kêça ji ber kêça jî xwe wext kêç ê me dibê kêç hûn dibê çi. Wextî xwe qalbûna. Em çû werin dermanê kêça û wan jî mercînin a dêhnin a xwe bine bê çi ye got me xwe xwar ji kêça. Were ê got 5 kîlo kir ê got 10 kîlo kirî hema hema me xelas kir. Em hatin got em ji gund birevin. Min neriyekî got xalo xalo min got hê çi xalo? Got me xalo ma hela vate ev derman giş da me kamê çilo pêk bîne em ê çilo qulanmî bikin. Wey min got Xwedê mala we xerab bike law ma xelk ser heviyê ketin hênikan dermanê kêçe qulanmî. Erê ka xalo ji me be? Min got bine law. Hûn ê kêçê bi yek yek bigirin, hûn ê bidiqdiqînin, wê bikenin, hûn ê li vekê bavên de wê bibin. Ey got mala te nava bi ma hezar kêçe, ma kêçe kir. Ma ez ê çira kêça bigirim bidiqdiqînim? Wê bikena me bikê da wê heta bimire. Wala wê me me perê xwe send em reviya û hatin. Me got me miro heyfa xwe ji we hevî. Adil. Ago bizin li ser erebeyê. Ha ew jî ew jî Xwedê Teala bela bide muxtarê mercê. Bizna min min kirî bi eyn ji wî xalê Ezîzê got niha çin mala em mervê hevin wan qîza apê min cem me wan hema becanaq tên hesê. Min bizin kiribû wek wek çêleka. Nexweş ket mir. Min jî xist ev el erebokê û dê bibim bavê ber kuşka. Min erê ne bi xêr ne bi ala muxtar got zîq di ser ber min serkinî. Got tê bidê nafiroşî mirî ya. Min got belê. Got bi çi qesî? Min got lan 250. Û min bi 250 kirîbû. Got 150 na min got na ez dixesirim. Min zû miriyê. Kuro got kan min got min got Xwedê zî bavê ber kuşka û ez nadim te. Û zaten bi zû mirbû min çû avêt ber kuşka. Erê wala. Xwekî din hene? Rokê ji hevalo li ser. Belê got di li çalê û meriyê me giz danin. Ehmedê Silêman hebû axa kî zalim bû û meşhûr bû jî. Ena rehma Xwedê wan biçûye û îro kedkarê wan jî hin hurmeta me ji wan re heye. Îca ji gor zilma berê îca yayê bihata çi bidana hev, niha dibê bêrgî bi tirkî dibê bêrgî bi kurmancî jî dibê geşt. Dida hev îca got herin Merska, got herin her gundkî Omeriya gundê Omeriya her gundkî bigerin dêhkî bînin. Lê belê got çûn Meska heman cihan kê rahêjinê. Hema mala wî nava me qey hema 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 yekî aqil me tune bû law. Em heme got hûn çûn Meska hûn cihan kê ji wan rahêjinê nehewcî hûn hem bipirsin bê ka kî dêhnê yan hem cem muxtar ya es û heman cihan kê ji wan rahêjinê yekî ji wan bînin. Ew jî îca wêna dêhnaya me meşhûr bû. Lê belê ez tim ji merca jî ji fafya ji kermêça hema Bi min nikarin ez bê em dêhn em dêhnê jîr in. Lama tu bê çi ji me derket. Elhamdulillah. Saet xweş. Û di zemanê xwe de gundê Meska bi nav û bi deng bû, îro îro feqîr ma. Lama hîna jî nav û deng. Erê wala. Li gundê we cihê dîrokî ji kevt, Dîrokî heye hevalo em dibê çala dêskê heye. Ferz ke ew zarê gotiman sexilî nehat hişê wan a însan tu bikin. Çala dêskê heye tişkî pir kufarî li pişt gund e navêna me û mercê de ye. Em karin herin nêzî. Gotine bi erebê em karin herin cem e. Dîrokî ye devê ji tehtê çêkirine ji tehtê devê her qasî yanî şexs tê lê belê binê fireh e û bi axdê çêkirine bi axdê. Û şikeftê me dibê berojê şikeftan. Ew jî şikeftê fireh e baye. Û hinek zê baz pir vê dekê. Ew waya ne gelkî kevn in lê belê şikeftên wek ê weyî xirbeqefe û pez dixênê. Şikeftên me wilo hene. Çal in mesela çal hene li çola navêna me û mercê dûr. Ew waya çaya dêskê pir bi nav û deng e. Tamam herim wir. Ji bîra nekim herim. Pir dîrokî ye. Cihê ziyaretê me ro seyranê lê bike heye? Tune ye wan. Ewliyayê me hene ziyareta jêr dibe ziyareta jor. Qere çarşem hebû berî dayikê me tê bîra min digot gerek sibhê Em ji mal derkevin herin ber ningê kalo Qere Çarşem, ew hebû Qere Çarşema me jî heye. Em diçûn wê dekî ziyareta jî a ji Qitqa Qidîskê çêdikirin. Em zaro bûn Qitqa Qidîskê çêdikirin ê ya û matî ew zaroka pê bi zilam neçûn van zaroka dikir. Em hawil û îca bi kevçan qehfê hev diketin Me rê nedida hev. Te digot qey û halbikî me qey birxwir mala me tune bi kewara birxwir ew zevk û ew kêfa han Me lo heta dayikek heye hê jî neqla birayê min dike heta hat kevçî ji malê bir û vegeriya rê civiyan ne hat giriya yanî got giriya got hat vegeriya dayika min ya dê o ya dê got wele dîrar ji min re nehişt yanî got giriya got wele dîrar ji min re nehişt got ez qurbana te bim wela ez ê berosî giriya ez tersê hema zevka wê a malê neye got muldê me quban berê muldê me Wê çêkirina yanî gundê me omeya giş wilo ba milet hen zilam diçûn goşt her serê zilamkî goşt xizna nanê şikebe nanê sêlê tu çû te mulda xwe dixwar nanê dida te te tanî malê. Ew berê wilo bi yanî gotî bê wek niha ka mulda çêdikin van tebaqê neylon û mere bi dista çêdikirin ew nema û dawet jî wilo. Baş baş e. Ez ê tişkî din ji te bipirsim. Kerem be. Te biçûkaniya te lîstik mîstikê te çawa bû? Lîstikê me berî niha muxtacî kentin lê belê lîstika me hebû a gara, a gara. Tê me awarê girover dikir û şêşik ditewan, me jê digot çember û me ji xwe re wilo digeran ew tê bîra min û çirê hebû çirê, çirê tê kevir daniya ortê kevirkî mezin. Bibû dibû du grûb, du partî. Gerek got tu di navbêna wî kevrî û hevalê ê partiya de derbas bina ew ê ser qûç dişewitîn. Ew digot çi rê. Û mîş ew me xwe veşa tê çavê xwe bigirta me çavê xwe dibû zarokayî û bela dibû erê ew ca were wan bibîn. Got ca tu hatî Gotibê mesela heta te muxtar dî êm ez dê bêm got min qezenc kir ez ê bêm destê xwe li mîş xînim me digot mîş me ew qezenc kir. Tişkî pir xweş bû. E tu bêriya wan dikî? E erê welleh got tê bîra me yanî û me ewlo me xwe ser hev cir dabê digot bîr dir bîr îkî dir bîr ew jî hebû pir xweş bû û Yani ev çika heywan ez heywan ez miriye heywana mi ez ez ne seydvan kêfa min seydvan ya nayê. Ez min seyd memele kewanek kew dijminê qewmê xwe yî. Ez ji me aşiqê pir berana beran û cange û heywana mi. Baş. Me te nas kem kêfxweş bûn. Tişkî tu wekî dijmer bêje hey. Pir kêfxweş bûn ji wir heta vir tu ser serê min ser çavê min hatî. Ser gilavê. Û çi însanê ku me tameşe jî bike ez silava li wan jî dikim, silav û hurmetê xwe ji wan dişînim ji vir heta cê cî. Spas xwe miqate dem baş. Spas xweş û bibîn xweşiyê de. Virê. Dem qeyd dikin. Ema vira vira axor in. Heme bine me ev kursî kir û se û de me got qey fel me kir te'del me kir ema me heyfa xwe da hilalî. A tê keça xweş bû. Wan bide dixî. Êrê kuro bê û dêhne min got law hema ez qas Waysa. Law te tiştin te ê xelkê xistin stê me law. Çima? Law Atatürk gotibû gîdin her memlekette bî delîl görün. Manisa'dan tuttuğunuzu getirin. Mehmet Süleyman bû. Na law ne? Öyle abi. Na na Mehmet Süleyman bû. Ne wala tu zanî. Çemek hebû li aliyê Sirgîçiya. Ta got behsa Sirgîçiya bikim. Du sala xeber ji me behsa Sirgîçiya nek behsa xwe bi. Cem hebû. Wî got ê min wî got wala min hev kar bikim. Ben kişandin. Rabû ê di şeytan bû ji melê sibê de çû 10. Ve got niha ev a ev şerît e. 10 bîdon ji vir vala kir 10 teneke. Layê wî dî çû got bavo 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 got hê got wila apê Elî 10 bîdon ji aliyê me vala kir aliyê walîkê şerîtê. Got hiş la got ê min hiş deng nedixe got ê min min 20 heb vala kirin aliyê we. Erê gundên me hene aliyê em ya girêdayî Mazî Daxê ye. Em ji bo ku girtîgehê em cem heb ê ya ma qet ê ku melheq dikir. Erê Muxtarım. Veya mekteba we ye? Kîng av ava bû mekteba we? Ez texmîn dikim di 64 de. 64. 64. Erê. Em tune bûn ê. Û ji wê wê wextî heye heya ana? Ji wextî heta niha heyî çend sala ji bo gund Tune ma. zarok tê nemabûn Erê. girtî bû. Muxtarê berî me ba yani du sal berê ev mektebe dîsa sê sal ne sê sal Erê. çêbû vebû. Îsal ew ji kêmasîn me hebûn me xelas kirin. Û ana zarok lê Zarok 17 heb ji xwe lê mektebê dixwînin. dixwînin. Ha. Ê baş e. Kam her nav çîleka? Ev sinifê min bû. Sinfa te bû tu ji te jî li vir xwend. Erê babo Uca hingî me'lumê me zalim bû Xwedê min xwe camêr avêt. Erê. û ez hatim malê û min malê jî lêxistin xwe. Erê wallah. Me'lumê berê hemen hemen gişt li kar bûn. Evalo ev jî milkê Xwedê milkê min e teyara ê me û birayê min e lê belê ez lê nerim. Erê. Îsal min vê dekê kirî çîlek. Erê çîlek mesela kijan wextî hûn çê dikin û çawa dikin? Payîzî em diçînin û cawê vêre ma wê 5 sala bide. Min ewa tîtik dane. 5 sala te jê bixwe. 5 sala me jê bixwe. Erê. We laylon kirî zaten. Erê naylon e. Kî kîngav çê dibin çîlek? Serê biharê. Serê biharê. Ama mehek di ê go xwe ez be gom îsa girtin hê nih tîtik wê bavê ji wan. Erê. Ê nih xwe girtine. Lê belê xwarziyê min hene evî saat 5 sal îca 8 5 sala tê cê wan dikar. Ne vaya çi vaya Ne vaya vêya tîtik dayê. Wan bacana çînin û xeyar in. Bacanê we xweş in. Bacanê me xweş. Min vir kiribû qeresî, emrê qeresiya tune qeresî qelyan. E we de jî berde. Ê baş e. Kam herin muxtarı? Ev ker ji kurka çet û dehşik bû li ber dayika xwe bû. Me xwe çilo herbilan jî bê xwe cû. Erê. Min kirî û min dû bêrgîlê xwe dî kir. Anaka got here Ewropa got ez jê biçikî bê min ku bi wê bê wê bê cem min. Dehşê xwe jê hez dikir. Jêr dibên dehşê boz ev e. Dehşê boz ev. Ne xwe herbilan heyla got pisîk te bi. Xwe di nav eriyê de ila. Ka ev ev kerê te ji te çi dike, çi karî dike? Wallah ez êzinga pê dikişînim. Erê. Kilo pê dikişînim dest û piyê min e. Ê me ez memele ez ereba nakim ez vî kerê xwe bi fortê nadim. Erê. Erê wallah. Wer. Ço. Ji çukanî dicem tê ne Çû bû mişkurka çeto kirî. Şkurka çet. Fakir ne pih ne ku ne. Ço ço ço. Baş. Ba de ba ço ço ço. û begîlê min jî heye birê te wilayete sax be. Yani ev Kêmnek. ne motor ne çi ez bi heywanê xwe bi xwezaya bav û kalê xwe ez çê dikim. Saet xweş. Hevalo ê me yê kurka çeto. Erê. Rehmetî kî yekî wan rehmet kir însankî ixtiyar bû bêciwan bû ez ya nizanim ez zanim rehmet kir melayê me însankî baş bû însankî welatparêz bû bi kurdî terqîn lê xwe. Erê. Xwand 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 sonê got ey filan kes ey rehmetê wê wê jînkê jî bidin te. Jînik nuh jiyanek nuh. Ê zarê me ez çi zanim zimanê me. Xwecî mirovê xedî got hey mala te nava bi me li Gonza wê çi bikin cê bê agir di bişewiti bê çi bikin han qûnê wan mi dibêjin kêf te din. Kuro lawê jiyanek ni rabûn berda me lê gote tehnekê xwe miriyê me. Go wan miriyê û niza çi bikin cê bê mezreba pê wê bê jinkê jinkê bidinê wê jinkê bidin te. Go lawê jiyanek nih bidin te. Erê wala. Wala filîmên la. Êstilîlî jî pev ketin. Erê. Du dayik bû. Erê. Jê yek Tirkî zanibû yek nizanibû. Erê. Gotin o spîya ha. Ê got ji xwe lê bine he. Got porê ji ê min spîtir got ji min bê por spîyê. Erê. Lê xweş bû ya. Erê. Yani feqîrê me î berî heqete. He û ta min mesela ceyranê got nu hat. Me timam nekişte. Kavêj. Ê gelek heba xwe kuşt. Erê. Çûa prîzê merca xwe. Erê. Çû şûjê xiste prîzê got ay Xwedê ji wan razî bi dewsa sijna min çêkirine. Çû şûjê xist prîzê û wê heş kir pîrê heş kir û kuşt. Erê wele. Wallah. Muxtarê me nam kun in? Em di hidûdê Mercê û nabêna Mercê û Merska û Bîhertê de ne. Ka Mercê kîjan alî dimîne? Mercê vir e. Ji vir dimîne, erê. Ji vir û jêr di hidûdê Mercê ye. Û ji wir jortir? Jor paş di ê Mercê, ê Bîhertê ye. Bîhertê. Em ana hatine ku? Em niha li Dêskê ne. Dêskê. Jêr dibin Bêskê ne war? Dêskê, navê vir Dêskê ye. Gundiyê we giş vir zanin zaten. Zanin. Em ê herin niha ser Çala Dêskê. Çala Dêskê. Baş e. Muxtarım ba heye ez ê bidim te en azından tu ji me qal bike. Nebê şans xelas bû. Li vir wego berr û pirin darê berr Vir axa me gelek darê berr ne û biîv hene. Biîvê me ne gelek lê belê hene pir. Qeresî li vê bölgeyê çê dibin lê darê qeresiya zû hişk dibin. Erê. Bêrima wan ne tişkî dirêj e. Erê. Stran ser herdê xwe bin. A nav erdayê. Millet dest bi kevra nav herda didin hev ya. Êgo pirê wan hene. Rog were gund ji bajara daha xweştir bû. Niha jî ew wext e. Çünkü artık bajar lê nayên jiyan kirin. Nema debar. Nema debar. Jiyana bajar pir giran bû. Û gund her tiştê xweş e. Ceylan lê heye, av lê heye. Xel berê jî ber avbûnê jî. Ji ber ê me gundê me ji aliyê avê ava me tune bû. Bi zaroktiya xwe min ji mercê jî av kişandiye, min ji mehsertê jî kişandiye. Bi bergîla me dikişand, bi tenega. Îca niha her der bûye av. Li vir mesela çal heye. Ji bo ku ava wan tune bû, li vir çal kola bûn, av lazim bû. Îro jî rok xweş e. Erê şansê me. Welem pirsiya bû me digo baran tune. Erê. Barê baran xweş me. Şevê dijî hatiye. Çalê cihêvan ya dê çala filaha. Derxistin hestiyê fila jê derxistin. Wan dikuştin hema davêtin zemanê hem misilmana û hem dewletê. Wextê fila fermana fila. Ca yek filitî bû. Yani ev ji bav pîrê me got yek filitî bû. Lêge axa got min ev kî ev eşîra mala kutê jê dibêjin. Wan milkê wan wan dîbû. Gola wa filan derê. Hatin bi kevra got law min nekujin. Ez taştê min hûn firavînin. Û na bi kevra pê ketin eba wî li hev baş kirin. Yanî ev ya bavê min xwe got. Bo mal û milkî wî. Na na ji bo eba wî. Yekî tenê filitî bû ji wana. We di bextê we de min nekujin. Ez ta em taştê ne hûn firavînin. Ê wilo serê we jî bû heqeten jî wilo serê me jî hat. Eh. Nerê wilo. Şarza te xilas nabe riya me hîn heye. Ha. Erê. Heta hat xewna ew bûn ham cem mala wan rabûn. Eh. New yemî wî bû. Erê. Û di mala muxtar de yê. Dayika min got hen çala dêskê binero. Reban rake me got wan yerî paşiya wê de. Eh. Heft rojê em yerî têr bûn. Yare. Erê wala. Kamê karim têkevê. Ev çala dêskê ye. Got ez bê belkî 700 800 sal zû yanî bavê kalkê min got 100 salkî neçayê. Ez dikarim bê 700 800 salê vê çalê heye. Û dîrokok falan jê dibê çala dêskê. Ka dakevê. Ka çala dakevnê lawê. Ha ho. Bo Xwedê. Bilamçem tê tune. Tê de wey bo. Ev niha lê hatine xebitîne ha. Hewlo tê dakeve hevalê min. Wey bo bo bine. Estad bê got 10 sal ez daneketêmê. Wey bo bo hewtkê wê tije kirine vir hewdik hebû. Hêdî tu xwe neyêşînî. Hêdî. Hêdî. Serê xwe li derkê nexî. Ha ho. Min hatin li xebitin. He? Erê erê. Ma vira jî bine. Min hema bayê pê qemera dibîne. Ji dîrokî pir kevne bê çend hezar salê vê şikeftê demekî ne şikeft mal bû. Ode bûn. Min ev var vir niha ev xebitîne bê çi xebitîne. Min dî bê kî dihat dixebitî demakê. Gon fîqeroşka digerin hema derew dike. Min Erê erê ma min hewtkê wan li wir bû. Eh erê. Erê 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 erê. Û hê jî tu bikolî bêje çi di bin de heye qurban. Ev hingî av dikeçî ha tu dayika min digot me mîh li ser dişiştin. Devkî wê dî jî heye bi xwe ez nizanim bê ku de ye. Devkî wê jî dî jî heye. He. Pir kevn pir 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 pir. Tişkî pir ecêb yani gelek heb hatin ser û me hêt hêdî muxtar. Hê serê te lêke. Evet çiqas kolan. Hêdî qurban. Ningê xwe têx wî cê go kul hene. Bine bine rehê min qedeme derencê wê heye. Bine ev derencê ning. Venekirine. Na venekirî wan. Ew ne vekirî. Tiştên bibînin vir tenê xwe dizan. Wekî din ciyên bibîn heye. Na wan bide ev cê go te go dîrokî. A dîrokî ne avê me ev tenê. Tamam kam vekir. Îca me herin çîleka. Me çîlek girt. Ha cê tu dibêje. Tamam. Tamam. Kî girahî çi heye? Tişnanî bû ne? Tişkî ne heye? Hemê dibirîn. Jêr dibên çi vir? Ji vir vir vî jî dêskê wan. Na na ji wê ji wê Ew hêtûn e. Hêtûna ku ev îsal ez karim bê 100 salê wê çêbûye. Erê. Çi çê dikirin dor de? Kils. Çawa çê dikirin? Pê min êzin kom hemê dibirin. Mesela îro sira te yê gundî giş ter dihatin wek pale em dibê pale. Erê. Pale bi hev re digirtin heywanek şer jê dikirin û digot îro sira mala filan kes wê. Îca dar ahwirê kom dikirin û ax dikirin ser û agir berra didanê. Nobetçik li ber dima ji bo ku nekumişe. Erê. Borîk di joh de dihişte îca ew kevirê ku lê dikirin bi rêzê wek tenûrê. Lê dikirin qurban ew heme yanî dibû kis wan ewra dibû kis û me malê gund giş bi kisê verê çiminto tune bû, qûm tune bû, ev û nikar bû. Heydê zê niha me bibin min dîte piçik kis bi tevşoş kenan. Çi qese baran û qeşê lê di ew hêve te wilo dijdi. Çiminta îro emrê 10 sal e. We di vir de çê dikir. Erê li vir de gelek cabina hewal wir jî heye. Yani her insanî nav Nav her dinya xwe çê dikir. û hinka jî hemê dikirî em û di vê der dibê hemê. Dikirin û û alî hev dikirin gund bi tifaqî îro tu malbata xwe nikarin vêna wilo tenê. Normal gund neyê cem dikir. Lê civiyan nobet li ber digirtin. Berê bavê min digot yekî ji xwe xênî çê dikir em gund giş lê dihatin hev. Tepik hebûn em çûn tepka alî ez cîhan tepka jî. Yaka ulan ne ma niha Na tamam. Hazır beton dekisi. Sabê mana li kija li ku derê ne? Em nihaka ji vê dekê dibêjin Elîskan. Elîskan. Navê ji bav û kala de em Elîskan nas dikin. Ew biîd e. Eh. Ê me vê dekê çîlek çandin. Ê xwarzê min in yani ê xwarzê min ê gul. Eh. Omer ya çîlek. Eh. Erê welle. Qal bik. Lê belê heqeten jî vêremek baş û da barîk pir bedew bi wan dikin. Şikir ev vaya sîr in, pîva ew çîlek in. Me debara xwe baş pêk yanî qezencik baş. Çîlek çilo hûn datînin û çawa dikin? Hevalo me bi xwe min danîn alî xwarzê xwe wana. Me ewilî xet kirin ev va wek mişar e. Bi dû re me xertûmê xwe danî, demlemê xwe danî. Du demlema di me neylon kir, hema em ne neylon kirîn ê di wan neylon kirîn em ê herin nav wana. Me neylon kir û me ava xwe berda. Heta 5 sala ev van çîleka em ji wan dixwin verima wana heta çele verimê dide. Ji serê buharê heta payîz bine wa tîtik dan. Em dibê tîtik hinek dibê kulîlk belkî însan me fêm nakin bê tîtik çi ne kulîlk. Vana hûn îlaca li wan dixin. İlac wedê ku ji bo ku kur nekeviye ya yan em îlac nakin ji ber ku em dê bala xwezayê çi yan em karin bikin va ê metrepola tînin li mehsatê difiroşin wek zeqnebûtê nayê xwar. Hema êm em îlac nakin rihê min. Ê kînga derkeve ji bo ez werim bixwim. Ez ê werim bixwim. Meha ku bi îro gulan e. Ku bi îro gulan zaten min va tîtikê xwe xuliqîn tîtik dan. 20 roj di 20 25 roj di wê tam çê bibe. Wê dest pê bike heta payîza paşê heta seqem jî tê ji seqemê aciz nabe ji ber ku neylon kirî ye. Û derdikeve. Uca em bi kotka îca çi însanê ku ji xwe hez dike bi xwe kufretê xwe tê nav yani heqeten jî aliyê dewletê jî û gundiyê me jî. Ê kam ana hûn ji vê taxê re hûn dibên çi? Li gund çilo tên naskirin vê bêlga we? Vê bêlga me em dibê min e wira Bilalûkê ye. Vira Elîskan e. Vê de hemo çepê jêr dibêje hemo çepê. Zaten va pişt vir gund e. Yani ev herem Elîskan e bi her çîkî xwe bi navê xwe ye. Got em navan nebêjin ez 100 salî ji te tu ji min re bêjî ez ê bê ka tu çû ku. Lê belê her xwezayîk bi navê xwe têne. Zaten her insanek jî bi navê xwe tê naskirin. Xwezayî jî wilo ye. Her xwezayîk bi navê xwe rê. Ha hevalo her filan rê tê vê ku xalo ze herim kujan rê. Got nebê riya mercê, riya bîhetê, riya toqê, riya xeska, riya til. Tilê me yê got me got dîrokî ye. Yani got ne bi navê xwe bê şandan em merev nizanin. Ev jî bîr e me bîr hawiz e. Ev çend sal we dest bi çîleka Ev 10 sal çêbû hevalo. Çîlek. Ev 10 sal me dest pê kiriye. Nizanim ev 10 sal hûn çîleka çê dikin. Erê. Wer cî digerin. Ê de işte gelek heva jî nizanibû. Bêjin gogo millet artık Belê. bêj vir çîlekê xwe Min avay hewzê me. Uca ciwanê me tên avjenînê dikin tê di yani em kesîr nabe yani ya nerwê de ya çima. Zarok dahil ew ji bo ku em dê we ku bifetisin. Eh mero tirse. Yana jê pê ve em gundiyê me ne. Walahi mehser tê jî tên. Çend mal çîleka debariya xwe kar Ev mal hew. Hew ev mal tenê çê dike. Û min jî ji şitlê wana xwarzê min ya. Min ji xwe re anî min jî ez ê zêde bikim. Zaten te ê min dîtin bê çawa ne. Eh baş elhamd. Ne de beriya wilo xurtî gotibê şikir ji Xwedê re yanî têra erê erê mesefa wan derdixî. Na na zirara yê tune ye. Eh. Na na şikir ji Xwedê re baş. Îca di ber re jî bine hemir rez e û tirî ye û biîvin ev biîvê dewletê dan wan çandine. Eh. Ev vira dibê penavê, rezê penavê. Bine rê di nav wan de ye, navê wan ji hev cuda ye. Bine rêk di nav wan de. Ev rê dihere heta toqê. Gotine bê riya toqê nas nabin. Ewa di riya xerska ye, cehnimê heye. Mercî dibê cinetê men bê cehnimê, ê men bego ya bala cehnime be. Îca bavê muxtarê me hezar rehme li gorayî bi îca dibê ya ma cehnima xalê Ebdilqadir. Cacana layî dibê naxeydim du rastî cehnima me ye. Cacana me hel bila Xwedê kesî nexe cehnima xalê Ebdilqadir. Herê wan. Wala li Omer ya û çîlek. Belê ulan belê wellahî. Şikir Xwedê. Ez ez vê ji hevalê xwe re bêjim. Berî niha ka bi 20 sala 30 salî kesî tişkî werê neda. Piştî ku em ji gund derketin çûn metropola û vegeya însanê me werê açiqgêz bûn. Rastî xwe ye. Çê dibe e. Belê. Ya de bala şensê te hema hema ne ser de heftak di deh ro di. İnşallah. Mina evalê mina vay va xuliqî mina va xuliqîn he. Ev biî jî ê ku bi dirana tê şkenandin. E înca qabix ji wan re dibêjin. Min hewa girtin. Wana wan ev jî me kox kolan bi mekînê. Kox me kolan û şitil anîbûn tarimê dabûn. Û me xistin erdê û salekê me av da û jê pê got xwe girtin bi bi rehma Xwedê çêbû. Erê bi berana ma ji bo got heşt pênc gava. Ji ber ku te dî terektor cot bike wê fireh dibe, ji bo ku wan neşkîne. Û kesaxa wan jî heye, bine paqijiya wan jî heye, kesaxa wan jî em dikin. Wek mêwa be, çilo mêwa kesixînin, wan jî wilo bine hewa. Willa we gundê xwe xweş kir. Bi'if terk. We gundê xwe xweş kir. Êmer Omer ya wilo li xwe xwedî derkeve. Her kes cê xwe çêkin ne hewcî li metropola bimînin. Belê belê. Zarokên wan metropola dixira dibin. Weyla ma ne. Tişkî bikin. Wallahi billahi. Xelkê heyayê varî dişuxulin. He, xelkê gulan. Jiyana wan jî diri. Ez hevalê xwe re bêjim. Exlaqê wan. Ez 15 16 salî bûm were çûm cem birayê xwe wana. Ca hema seba min malê nedihat. Ez çûm cem ê evê got pêlava çêdikir. Sê meha şixulîm. Got heta roja sebtê te dî yanî wê perê me got heta hundir paqij nekin para yok pere tune ne. Min got wilo yê min got ez ê di vê heyatê di vê jiyanê de min terikan. Em diçûn pazarê yek got ne hêja bû pênc qisa me digot abla û abê û abla heta got kîlok berde ew jî ahûlo dikir ahûlo dikir ahûlo dikir potê xwe em xisar vedigeriyan mal min got ez vê heyatê nema qebûl dikim. Ez ê herim li gundê xwe bêm kuştin û ez ê parsê bikim û ez narim metrepola. Û kiriyê xelkê em te nikaribû te ji paş de digot gum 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 li tawanê dixist digot ne ma em ji ber we birevin. Axa me a ome ye pir pir verimlî. Belê û me. Hênik e. Rast e. Ne germ orta havînê bile tu axa me hepikî dikolî hênik. Belê rehem belê belê en welê. Ez wê ayî ez En welê. Fasolî be zeytûn kêm. Nok be. Nok ha ho nok meşhur. Limon, portakal yani ev Birinç çênabe me neceribanca. Valla çilek, çilek çike hemimi Min ew min havay. Min havay havay xuliq çi. Min hava xuliq tê. İca hefteyek di û ahwelê bibe û soh bibe meroj lezzeta tê nayê. Min va xuliq din ha. İnşallah xêr û selamet dibe. Min havay va darê dijî. Welê. Hemû xuliq hemû xuliq din. Muhtarım, em karin te bê çend malbat li gund hene. Karij mar bêj. Ana 22 malbatê me hazir hene. Mal wanan. Erê malin. Bavik çend hepene? Bavik şeş hebin. Karij mar bêj wan. Mala Sado, mala Uso, mala Mella, mala Osê, mala Xilto. Ebin. Ev xênî karij mar qala dîroka vê xêniyê xerabûyî bêjin. Ev xanî di zamanê wextê ev gund ave bûyî mala ewil ev e. A kalkê me ye Seyd Mihemed li Metîna Meletî dikir. Ji ber ku li wê derê axetî hebû, axe zulm wî çaxî li milet dikirin. Evana qebûl nekirine. Bar kirine hatine di şikeftkê nêzîkî gundê me de sê sala çar bira jiyan kirine. Bi dû re hatine cem pêşiyê mala şindî, cîk dani wana nêzîkî gund wir qebûl nekirine. Dû re vê derê gotine va me cîk ji xwe re diyî vir dani wana, di vir de ev mala vekirine. Birayê wîna yek jê çûye Xirbeqelaç, yek çûye Rîşê, yek çûye Kermêtê û yek li gundkê Mexsoyê û niha li Hêlfê hene û li Qelendera hene. Li qesra Qelendera. Hemê ku ji vir çûne. He. Heye. Em dirin cem hev. Zaroktiya min li vir derbas bû heta 17 salî ez li vir bûm. Em li pêşiya vîna xanîkî di bavê me çêkiriye em li wir diman em li vir jî diman. Em pênc biran in pênc xweyê me hene em deh. Erê. Muxtarım li gund jiyan çawa derbas dibe? A te, a gundiya? Jiyan li vê derê êgo alîkariya wan ji derve neyê jiyan ji wan re zehmet e. Gundiyê me jî êgo li derveyî Tirkî ne, li Beyrûdê hene, li Sûrî hene, li Ewropa li gelek dewleta hene. Ji her bavkî hene. Ê binxetê ji wan re ê ku ji aîla me ne ji wan re dibê mela. Çunkî li gund jî ji me re dibê mala mela ew bi mela. Ji wekî di ji mala Naîfo hene, ji mala Ehmedê hene. Aliyê Iraq Iraqê hene? Li Iraqê aîla malbatek me tenê heye. Ew ji mala Sado ne. Rûr jî wilo tên naskirin. Erê. Ew tên vir jî. Niha têkiliya wan û gund bi hev re neqetiyane tên gund. Eh. Muxtarım tu çûkaniya te jî li gund derbas bûyî ya? Çûkaniya min li gund derbas bûye. Li gund lîskê we Lîskê me dawetê me di wextê min de min tu dawetê wilo mezin nedîne. Gundiyê me dawetê mezin çênakin. Gundiyê me nizanin zêde bireqisin. Erê. Taziyê me berê li mala çêdibûn sê roja gundiya tu çîkê ku bi kêfê bûn nedikirin. Sadece manî Sa taziyê xwe li malê xwe datanîn berê li gund û gundî hemil cem wan bûn. Sê roja bû şiklî dewam dikirin, heftakê jî dewam dikirin. Li berê. Lîskê me xar hebûn, me bi xara dilîst, tenegeyê me dilîst, me bi çirê dilîst, me bi tevşa dilîst. Hêrê. Ev lîskê me ev bû. Merhaba Şter. Merhaba ser çava tu bi xêrê hatî. Em kîjan gundî nîro? Wala mîro li Merskan li Mezraan. Gundê ku yê? Gundê Malî Mehsertê. Gundê Omeriyayê? Omeriyayê. Baş em kan te nas bikin. Ez Hemed Hiznî ji mala Osê. Navê bavê min Husên bû, navê bavê bavê min Osman bû. Navê Osman Mihemed bû bavê wî. Baş e. Çend bavik li gund heyî? Bavkêd me Evdirehman ê berê ye. Osman kurê Evdirehman e. Mihemed kurê Osman e. Hiseyn kurê Mihemed e û ez jî kurê Hiseyn im. Texmîna te ev beriyana çend sal e hatine vî gundî? Borvan kalkê xwe tu dihejmîrî. Wele em ji aliyê Batmanê wê de Midyadê hatine Ama li gora texmîna min îşte ez ji te re dibêjim çar pênc bavê me derbas bûne tev li bavê min. Ama çend sal çêbûne em wê tarîxê nizanin. Bavê min 1930ê de bû, di 71ê jî de çûye rehmetê. Na 1912ê de pardon. 70 sal zêde yanî texmîna 300 salî dikim ez. Ê Xwedê çend hene? Deh bavik hene. Tune ne. Çend in? Çawa? Mesela mala Mela, mala Ûsû, mala Sado, mala Osê, mala Xelê. Mala Xelê Ûso ye. He. Û mala Kutî. Şeş bavik. Û mala kalkê tu Ehme. Mala Sado ne. Ya tamam de yani ha öyle ama pênc şeş heb hene. He, bê bala pênc şeşik min. Tu li gund çi karê dikî? Ez li İzmîrê me Zarokê min dişxulin li wê de anaka ez û birêd xwe tev de bûn. Zaro zanin em ji vê de ji gund reviyan çûn. Yanî em ne ji ber dewletê ne ji ber kesî gundiya reviyan em ji ber hev reviyan. Ji ber birêd xwe ez reviyan. Vana hemû zanin. Bi Xwedê wê çax di 1971 de me bavê xwe winda kiriye. 1971 de ez çend salî me û zaroyê û birêd min şeş em şeş bira du xwehê min bûn herek emrê wan du sal û salik û sê sal bû û em reviyan çûn înan kî ez texmîna zêdî çel salî em nehatin vî welat ne wilo bû Yilmaz zêdî çel salî hema ji yetmiş yediyê de yetmiş altı yetmiş yediyê de em ji vir reviyan çûn ya îca tiştê li ser ailê ez bêjim gelekeyê sorun kî li vir Ez tu karî nakim, ez hatim hinek rez mezê me hatine bêhna xwe derdixim. Zar wa bibînim em na na te ma gund wê çi jê bê ya tişt te nayê ajotin û tu gelir tune yî û em ji te dibê 50 nêzîkî çel 45 50 salî ez nehatime vî welatî. Ez hatim ji xwe re hewê distînim na wala tu gelir tune yî. Zarokiya me heya me eskerî kir li gund bûm. Ama bi dû 71ê pê ve ez emrê min çend sal bû, deh 15 sal encax hebû. Ji bo ku birên min muhtac bûn û ez jî muhtac bûm, zora min hebû. Ez diçûm Diyarbakirê, ez diçûm İzmîrê, min hemalî dikir. Çar quruş pere dida hev û min tanî ji wan re genim menim dikirê heya wê salê me xwe derxistina. Newro bû ya bû. Ev tiştê dûr garim gelka ez di ser dirim yani hindika dibêjim. Xwedê bi gundiya re tu alif vere me dem şkola Tirkav tune ya va zaro zanin. Mesela rehmel mirê hazira lê bavê ew cîranê me bû ev mesela rehmelê bavê min gelkî jê hez dikir. Şimdî erê çîrok û falan ê me ji bo ku el gund nemam ez zaro bûm ez diçûm dişxulîm Ji bo ku em li wê salê wê salê ji salê derên niyaza nemirin, kesî me tune bû, xwedankî me hebû. Û ê Xwedê mezin ciya min gênc bû va zanin ez bavê min jinayî diminin ciya min anî. Wexta ciya min anî bavê min belkî 45 50 sal bû emrê wî. Ciya min 15 16 salî bû. Ew wê ça qarşî pera nextê başlixê çiyî didan yanî gora gund dibêjin jî ez jî zanim ciya min biçûçik bû. Ama dîsa meşxwer dilîst li van dera ev de hemû Xar û qurûş û û ew çi tişkî dê çirê çirê bû. He evana ew tişt miştê wilo gava gom dihekîmin ew jî çi bû mehkê du mehê çele bûn ez li vir vê de nesekinîm ya birêd min çûçik bûn. Ji ji şeş mehê heyanî sê çar sal pênc sal û şeş salî bûn yanî zêdetir tune bûn ne mezin bûn. Ê Xwedê mezin bû ez bûm. Xwedê li gora şerdê wê malê bûn. Yanî ana ca tê bîra min mesela hinek gundiyê me heftakê jî dawet çêdikirin. Hinka rokê çêdikirin, hinka çê nedikirin, hinka du roja. Ê min bi xwe erê ez ji vê derê min ji gundkî Mihelbiya ca min ji wir bû, min jin ji wir anî. Ê me me dawet mawet çê nekir. Çimkî ez feqîr bûm, perê min tune bûn. Ez ji eskeriyê hatim, pere tune, zarok biçûçik in, hûr in, gelîr tune yî. Ama heya heftakê jî çê kirine ez zanim yanî. Wek mesela rehmet Mîrê Hazira lê bi Eliyê mala Kalkê Mihemed tê bîra me û daweta wî hat ser vê xaniyê mala Kalkê Ehmedê mala çêkirin heftakê bû. Ê carê wela li gora bû ca wan bû ya dawetê wan. Teezî vayê zaro hên jî ez niha jî dibêjim li kîja gundî dibi bala bibi gerek em herin wê teeziyê. Na ew nayê filano nayê ez vê qebûl nakim ev görüşa min zihniyeta min ev e. Ama li berê jî teeziyê berê ji kîja gundî Di vê gundê Merska de ku kes li malê wan nema û misafir neman tune ye. Û li bitûna Omeriya jî misafir li vî gundî mane û dostê wan li gunda hebûn. Ê hema mesele ê me li Haciya heye, li Sîtê heye, li Kersivanê hebûn, ça li Mercê hebûn. Ê var dibû şev pîrek bîle li vir mecmûar man diman heya sibê. Yanî misafirperwerlixa wê pir mezin bû. Gundê me rojê en az en az çar pênc heb misafir li van der ne li cem me tenê. Ya bavê min ya birên min li cem mala gundiyên me jî diman mala zarê me yê mala Eliyê Xelêka û Eliyê Birox û wana hemûçka diman ya. Mala Pîra Zekiya yanî ev ahlê gundê Omeriya dihatin mesela qezê Îhtîyaciya wan hebû, berê beqal, meqal, erebe, araş, baraj, ulaşim tune bû. Sade ca bi niga diçûn û dihatin dibû şev, wê pîrek ku dihere wê şevê, rê tune, tişt tune ye, afê dersin, eşek yolî û weya çi yê navê riya heywana bû. Îca ji ber wilo ew ew ji aliyê wilo pir pir baş bûn. Taziyê xwe dikirin. Anaka erê radyo tune bûn, televîzyon hîç tune bûn. A min ew mala birê min e. Ê min a û mala wê derê wî alî. Yanî Merska di malik di wilo tune bû wê tarîxê di. Ew radyoyê cam reş bûn, cam sor bûn, çi bûn? Radyo ew ê Filibîsên çi bû anîbûn ew ê mezin. Îca entêla wê jî derxistibûn ser xênî. Îca digo kuro destê xwe mezin bûn wila heft qese bûn. Digo destê xwe medin entêlê wê ceyran we bigire. Ji bo ku kes etêlê nekişîn ha. Ew ew min dî taliyê hinek zarê me de Eliyê mala kalkê xelê anî. Ev ê digot geriya bûn ji xwe re anîbûn. Ê me tune bûn. Ne radyo hebûn û ne televîzyon hebûn. İşte işte ji bo ku ez li vir nemam min ciya xwe min bavê xwe nayê bîra min bavê min ya ma bavê min ez çend salê min na ana kurê min kurê te Xwedê nekiro deh 15 salê emrê wî na Çi zanin ku te bavê xwe çi wek xewn kêm. Ha ciya me jî dîkî bînê de ew jî feqîrik bû yanî belengazik bû me bir Îzmîrê ew jî li Îzmîrê rehmetî. Çîroka nebêjin wê berf bibar nayê bîra te yanî ê me. Hayê işte çîroka nebêjin wê berf bibarin nizam sibê wê kevir bibarin ew ayrî mesel nizam ew ew hîç ez wanan nizam. Walla henek ana ka hevalê me gerek merê dewamlî ji însanê xwe re hemû tiştê henek û tiştê wilo di ara însanê wê civatê wê wê toplumê de yê. Ama avayê mesela muxtarê me li vir e ez dibêjim kî çi qas cidîtiyê tê ez jêr dibêjim. Li gunda çi qas tazî û dawet hebin herin. Em li vir bin, em ne li vir bin, em li vir bin em ê tev diherin havan. Çunkî filano nayê, bêvano nayê, muxtarê me tenê here jî bedêla vî gundî dirre. Em yoksa. Amca mala te ava. Ê ser çava ya. Wala ser sera ser çava. Muxtarım. Kerem bek. Li gund berê wilo cê civatê li sekinîn kî de bû? Cê civata li ber dîwara li cê go mesela çele cê go berbroşk bûn. Li ber wana disekinîn gundî diciviyan. Li nava gundê me li ba kahniyê em li wir dibêjin li wir diciviyan. Tabî pêşê me wê çaxê em zaro bûn ê wana mezin bûn diciviyan û bi şev jî li mala şebêrkê me hebûn diçûn şebêrka bi hingulîsk dilîstin tên bîra me ez jî zaro bûm carna ez bavê xwe diçûm bi kaba dilîstin dûr kaxet derketibûn bi kaxeta dilîstin bi üçliya bi ternîb bi oxlana bi wan jî dilîstin. Te ji me re qala parkê kir en son. Parke te got çi? Me got parkê me ev walîliqê di berî sê sala bi çakwana hebû di her gundî di qeza qederê hezar metreqare parkê dan gunda îcar nîvê gunda ê hema nîvê wan çêbûyî nêvî maye. Îcar niha xebata me ji bo vana jî heye ji bo kanalîzasyonê berî kanalîzasyon lazim e. Dûr parkê em parkê çêkin jî sibe ku bê ser kanalîzasyonê wê parkê heme rabin û ziyan in û teşqela wê jî pir e. Tişkî wilo tu kêmaniyê dibînî û tu bixwaz çêke heye? Kêmasiyê me pir in. Niha cihê taziya me di sedîrê me tune qederê 93 heb kursiyê me hene, deh masê me hene ev têra me nakin. Ser pişta cihê menî taziyê avê direvîne me ew jî gotiye ji başqan re. Wê ser wêna çatiyê çêkin û sedîrê me jî niha got derketine heta sirebê me. Ev ê cihê taziyê. Ê mekteba me ji ji mektebê heta riya asfaltê ji me re asfalt lazim e divê wê çêkin. Riya cihê me nî taziyê neçêkiriye divê wê çêkin. Ev kêmasî niha hene. Îşê me nî elektrîkê qederê şixulê du saeta maye. Sorina me wa elektrîkê namîne. Muxtarım, tu jî li vî gundî mezin bûyî, çikaniya te li vî gundî derbas bûye. Belê. We çi tê bîra te çikanî lîskê we, enekê we, tu di mesela tişkî gotibe wila xweziya min berê neana. Heye. Yaw tabî kî gelek tişt hene. Niha gelek hevalê me nî got bi zarokî me re bûn îro najîn. Mirine yanî em ew birîna wan bi me re heye. Tiştê ku îro em dixwazin îro heyat pêş ketiye em zewicîne zarokê me çêbûne ev tijî tişkî ferqlî yê xweştir e. Taziyê we, dawetê we, ê tê bîra te, a te çawa bû mesela tu li vir zewicî bi? A min ne li vir zewicîm, ez li Iskenderûnê zewicîm. Dawetê gund yanî di wextê ku min dîne, dawetê ku ji rokê pê dewam kirine min nedîne. Ê berê heta heftakê ku dawetê xwe çêdikirin hebûn. Ama di wextê min çênebûne. Wextê te çênebûne? Na. Marê banî kevin nav gund. Wan dara dibişin. Evaya qeresîne hirmê Muxtarım Te qert me ji me negot. Ji ber ku strankê bêj. Ne. Ha cegero bêj. Wallah. Strankê bêj min hewl xweş e, dünya xweş e. Ji me strankê bêj. Êga ne min ji te re berê got. Her du tenê ne. Na stranê me tune ne. Na na. Ava çi? Na wala hûn ê birevin. Nikarim bi derkê diherin. Ez strana nizanim. Na. Çîroka jî ez nizanim. Ez ê bidim te. Muxtarım, çi bigota? Jiyana te tişkî te hadis kirbi. Çi heye? Tiştê ku me aciz dikin gelek hene. Niha wextê ku di gundkî di yekîtiya we tune be, ew her însanî aciz dike. Û wextê ku yekîtî hebe ti jê xweştir tune. Tişkî lo kêfa te anî bi jiyana te de. Lo tu tu kino tişka te navê tişê te de. Heye. Ew ê gunayê got. Hüseyin ki Ömerî dibe xirbê qeplo birincî. Erê. Û şuxlê şevê re merzikî. Ji bo ku merzikî cê hatîne. Zarokê min pênc heb in. Ê bes. Na. Ha, dur. Mel çolana geriye. Na na holo Wa Ramazan بتوع حمبرين. Ha, Wextê ez mezin bûm televîzyon di çûkaniya min tune bûn. Radyo hebûn, min radyo dîtin, ew jî ya her kesî tune bûn. Nêr bû me teman kir. Elwan nerm. Na lo. Na yer na. Na. 300 sal tu zanî be çi qesî xale. Erê Seyîd daniye. Ya ew erd roket ziwad bi. Neyse ama beîb li erdê nina. Ne belim pırın. Ev devecî armûdî ye. Çeşîtkî hirmiya pir xweş e. Ev dar. Ji vê pêv jî vî gundî tune. Yekê got keda xwe bixwînim, ha xêr bî. Got keda xwe bixwînim, ez jî nizanîm. Heh. Ez hatim. Muhtarım. Kerem bek. Ka em ê belgefilma xwe em ê sona wê bînin. Dawiya wê me bînin. Belê. Tişkî got tu bixwe ji me re bêjin ser gund, ser dîrokê, ser pêşerojê. Hebe em ji te bistînin û em dawî bînin. Tamam. Li ser te ji bo ku tu hatî te program çêkir ez gelek sîpas dikim û serkeftinê ji te re dixwazim. Û ji bo gund jî yekitiya gund ez dixwazim ku em tim bi hev re bin. Îro ez im sibe yekî din e gerek em tim bi hev re bin kî jî li vir be em bi wî re bin. Ez vê jî ji gundiyê xwe dixwazim. Spas xweş. Ser serê min ser çavê min ez gelek spas dikim. Dem baş. Valo tê min pirse ez te. Fermo. Me te nas kir em pir kêfxweş bûn. Silav û rêz. Em dixwazin tu ji me ji bo dîrokê jî tişt nabêjî, ji bo pêşerojê jî. Ê wellehî ji bo pêşerojê destpêkê de ji bo ku me te nas kir û tu me hevdu dî ji wir heta vir tu ser serê me ser çavê me re hatî em bi dîtina te kêfxweş bûn gelek spas dikim. Ê qurban em hêviya qencê hêviya wek heviyê wek Hêviya aşitiyê û wek heviyê em ji hev dixwazin. Di gundê me de û derdora gundê Omeriya giştî ez ne ser navê gundê xwe dipeyivim. Em dixwazin ku yekîtiya me em ji hev hez bikin. Yanî tişt ji girr û buxzê dernakeve û ji çikê dernakeve. Em dixwazin û em ji dinyayê jî hemî dixwazin ku em aşîtiyek em wek hev bijîn. Em însaniyetiyê dixwazin wek heviyê dixwazin. Ser çavê min silav û rêz wir heta vir tu ser serê me ser çavê me hatî hêviya qincê hêviya tifaqê û bimîn xweşiyê de.